Em ji Şêrewa Beradê. Em hatine Şehba. Ew Şehba em hatine Reqê. Em ji Reqê hatine Hesekê. Em ji Hesekê em bi avkê gihîştine Qamişlo. Û halî xerab û di makîna de û hevîro neher ro em di makîna de diqedînin. Em hişk bûn, kabî me hişk bûn. Zarokê ma çû çi girêkê mirin li ser ma re. Kal pîr şon me ve man. Em gi nexweş bû. Nexweşî heye ve aleme gê nav hev de ve aleme nav hev heqe derkeve. Em bên nexweşî heye hinega nexweş î dij hevê keve. Yanî hev aleme nav hev de nabe. Nexweşî bûn û mirin jî û meşon xwe veştin, peyayê meşon me ve man, gihinda bûn. Yanî tim hane zilm male nerinde. Wenê heqe vê zilmê ji ser vî şebî rakin. Bes e. Bes e ve zilme bes e. Bes e bila doxir bikin vî şebî çi kiriye. Em ê rej em ê rej şêrewa de gihîştinê Qamişlo. Yanî ve me çi kiriye? Me çi kiriye? Me tişt nekiriye. Timî li dû me tên û em î tên. Dûmî li dû me tên û em î tên. Em ku ve herin? Em herine kê? Ti der neman. Em ku ve dirin û li dû me tên. Em ku ve dirin û li dû me tên. هلا me li vir bi Hey'a Sihha û Camia Rojava tlabê wê me wek nuqtak tibbî çêkir. Ev teqrîben bû wek mişter goş pêşenbê di heya ana. Tu dikar bêje em xedematê îsafê ewelî û rîayê ewelî gişî diqedimînin. Yanî nexweş tê em wî difehsînin, çi jêr lazim be, em fehs serîrî jêr çêdikin, em fehsa îko jêr çêdikin û û em dibînin ka çi jêr lazim e zarok be, jin be, zilamê xityar be, xort be. Weke tu dikarin bêje got derman dest me ket em jêr derman çêbikin, em dikarin derman bidênê li cem me hebe em derman didênê û em ê dimeşînin. Carna belkî bi haceta meşfê be, belkî bi haceta tehalîlna bibe, mumkin bi haceta emel cîrahî bibe yanî. Nexweşê gelekî tên cem me zarok in. Zarok ji emrê tu dikare bêjê çend meh heya emrê 12 13 sal. Zarok pir in nexweşiyê wan û ekterê nexweşiyên cem zarokan ev grîbe, lozatên, îltîhaba guh, nexweşiyê medê û em'aên. Jin jî gelekî hene xasan hewamil. Me heya ana me di nexweş welidandine yek qeyserî û yek tebîî û û ev nexweşiyê goyê nexweşiyê wek dixit sikerî bi wana pir hene. Nexweşê me yê bi emr mezin piçkî bi wana û nexweşê cildê ku em gelekî ji wan tirsin medîne bi seraha nexweşa cerebe û qemil belkî bi ser rê belkî bi hukum ino vê fetrê ebeden heya bi ser rê ketin û û yanî tu zanê fe ev em ca ditirsin lê ino cereb nexweşkê mudî gelkî grûbat grûbat tên fe mumkin şexsek grûbek gişî weke dibê nexweşê bidê gişa Fe em ji vê piçkî bitirsin, em dihewlînin wek bê têxin teht seyterê de bi derman û bi hinek tewsiyata ji nexweşiyan. Yanî hinek halat hatine vir? A, gelek hatine halatê jereb grûbek kamil bikûn malbat kamil jereb pêr çêbûye. Bi şekil am ev nuqta tibbî ez karim ji te re bêjim xem 60 bil miyê yanî ew 70 bil miyê tişta dixittîne. Lêno nexweşî heya ana nexweşî ne sehl in em dikarin wek dibê li vir bimeşînin. Te dibîna dermanca me heye îko heye. Wek di edda fehsa serîrî kamil heyî. Bes mişkilê cem e çî nexweşîne hene gelek tehalîl jêr dibin. Carna înayê meşfewiyê jêr divê. Yanî divê hesren li meşfê be. Nexweşîn hene cîraha ji war divên, îsafî ne. Tişkî em nikarin li vir. Em cîraha suxra dikarin li vir biqedimînin. Bes tiştên hene ji wilo mestir in. Fa ez bi hêvî min ku meşafiyê yê li Qamişlê li vir gişarî me bikin. Lê ino nexweşin hene bira wed'ê wa. Gelkî me'sawî ye û gelkî te'ban e. Em nikarin li vê nuqta tibbî bi rixmê ên îmkaniyatê baş in bes dimîne gelkî mutewadi li ber nexweşîna yanî.